Em baş bi xelekekê re di bin navnîşana Pend û Wate ez ji vê pirtûka xwe dixwînim. Min karîbû 3400 pend bi ser hev daye û 2014 de min çap kir li Êlehê, Batmanê li Bakurê Kurdistanê. Îro mêvanê min Memê Alan e û Mistefa Kût e û Elî Silêman e û Bavro ye. Elî Silêman. Kurd dibêjin bila yan bera bizê nêr ya mê wek hev in. Di gor nerîna me di vir de yanî ferq tune ye nêr û mê yanî yek in. Di vir de ev nerîna min e. Gelekî baş e tu rast î û ev ev jî taybetiyek kurda ye ku kevn ve ya nêr mê wek hev in. Law keç wek hev in. Tişkî gelekî xweş e û baş e. Em ê herin cem Bavro. Baş e? Bavro ez dixwazim vê ji te bipirsim. Kurd dibêjin bila yan bera deyndar bim ne xwîndar bim. Astengî bi bi pera safî dibe mere kare hel bike, çareser bike. Lê xwînî û dijminayî pîs e û mal xerakirinê çêdike. Mala xera dike. Ez ê herim cem Mistefa Kûd. Kurd dibêjin bila yek be bila beg be. Belê. Dibê ocaxî ocaxî ocax ne hebûnê tunebûnê ye. Ya jî dibêjin ocaxî kor ne ji hebûnê tunebûnê ye. Yanî ku pir bê ku pir bê ocax kor bû yanî hesab bike ew ocaxay kor e yanî heger pir bû û û bê ew bûn yanî bêqîret bûn. Fe yek bê, bira yek bê, bira bi qîret bê, bira îhtirama mala xwe bike, îhtirama xelkê bike, îhtirama hevalê xwe bike, li ser kar û îşê xwe bê. Bira jî yek bê, baştirî ku pir bin û bê qîret bin, tembel bin, bêkar bin, bêşixul bin, bê sîfet bin. Got em em yekê bêjin. Dibêje dibêje ji hêştir ket, ji hopehopa xwe nema. Yanî ew zemana wextê ku em di mîsala dibêjin, em mîsalek kevin dibêjin we çaxê bineyet û qonax û qesr û tiştê bilind tune bûn. Tiştê tewrî bilind di nav miletê ku milet pê karê xwe dikir hêştir bû. Dibêje ji hêştir ket ji hopa hopa xwe nema. Yanî wextê ji hêştir dikeve bê bê mane mistewayê xwe yê bilind bû ya zengîn bû ya ode û xwedan ode û gêdûk bû ya merkezekî xwe îctîmaî hebû. Fe bi emir di nêv milet de qedr û qîmeteke xwe hebû û zû vê re têne guhêrandin dikeve. Fe hîn ew nefsiya vê re dimîne. Hîn ew nefsiya vê re dimîne ku ya axe bîye, ya zengîn bîye, ya kesek bîye, hîn ew nefsiya vê re dimîne. Lê kesek ûda wî nakişîne di wir de. Dibêj hêştir kes lê ji hopa hopa xwe nema. Yanî hîn wilo xwe dibîne bi vî hawî. Hîn xwe dibîne, a hîn xwe dibîne. Ew ya xwe dibîne bes xelk qîmetê nade wî. Kerem ke. Sax. Em dibin ji devê ketiye hop hop jê tê. Ê yek ew. Erê. E. Ez ê herim cem Memê Alan. Dîsa Kurd bêjin bila xwestiyê perê maldara be, bila xwestî perê maldara be ne yên tozpêketiya be. Tiştekî dirêj e. Dirêj e herê. Dikanî dubare bikî. Lê xweş e ha. Ê wellahî yanî a berê jî ta tiştekî qolhesan bû ser koracaxê lê bes min nexwest ez bersivê bidim ji bo wê yanî hene em bêjin însan hene bê zarok û bê bê ew in. Fe bes dikanî dubare bikî tekrar ji kerema xwe. Ev ev ya Bera xwestî, xwestî, xwestî perê maldara be ne yên toz pêketiya be. Wala we zehmet e çikê. Baş em ê herin cem Elî Silêman. Ez dubare bikim ya ne gerek ez dubare bikim? Te du cara dubare kir gor min fam kir ji vê vê mîna hanê yanî kesê ku diçe hevjîniyê dike bira ji maldara be yanî ji kesekî bi qedir be ne ji em bêjin kesekî ku ne naskirî be. Yan hurmeta xwe kêm be. Elî, te belkî deng nehate, bera xwestî perê maldara be. Ha, xwestî perê maldara be. E. Ha. Û û û tekmîla wê çi ye? Ne yên toz pê ketiya be. Aha, xwestî, ca xwestî bi rastî Gelek şaxê wê hene belkî belkî nizanim yanî. Erê erê. Çi ber bêj? Tu çilo şîrove bike tu bi kêfa xwe yê. Mane dibe me re şaş be. Yanî Dibe ez jî şaş bim. yanî tu karê bêj yekî ku biçe keçekê bixwaze ji bara maldar be yan yekî ku pêwîstiya wî pare hebe bira ji hindeka ciwamêr bixwaze ne kesekî yanî em bêjin destgirtî be rezîl be wisa. Min wisa jê fam kir. Baş e, ez ê herim cem Bavro. Bavro tu çi dibêjî? Dibê got tu deyndar bi, deyndarê yekî têr ku dinya dîtibi û çaviyê vekirî bi. Î tu yê deyndarê parsekekî feqîrekî bi wê te bihetikî dinya û axretê. Aha. Ez bêm şîrovekirinek din jêr ne gerek e. Heger Hesen Aslan bixwaze şîrovekirinek din cem wî hebe ra bêj tune be ez ê yeka nû jê bipirsim ser çave hatiye Hesen Aslan. Şev baş na qediya derbas kin. Ser çavê min. Ez ê ji te bipirsim berî ez herim cem Mistefa ku dawiyê ez ê lê vegerim. Kurd dibêjin bera rûmet li cî be bera parî nêvî be. Bila ez bi keramet û rûmet bim, bila ez birçîye bim, dê gelekî min birçî be. Her ji bera parî bi nêvî bi yanî bera. Ew qas e, ew qas e. Bila zikê min birçî be ema bila ez xwedî rûmet bim. Bijî, bijî. Ji xwe şîrovek din em nema ez çim pirsim ji Memê Alan ji ber ku Hesen Aslan hew dawiya wê anî. Memê Alan. Kurd dibêjin, Kurd dibêjin bana xaniya bi keviran tenê bilind nabe. Yanî ez bawer dikim ino ku tiştekî bê stûn yanî kon bê stûn tu nikanî wek bêjin dagirî. Va jî bi vê maneyê tê yanî. Ez bawer dikim bana yanî em bêjin wek seqfê hûnî jor e ne? Belê banî bana. Fe yani ne ew tenê heta kon jî tu nikanî bê stûn, stûn cem we dibêjin stûn nizan. A yanî tu nikanî konekî bê stûn vegirî ew çi dibêjin yanî fe ew jî bê dîreg yanî bê stûn û bê dîreg seqif ez bawer nakim. Teban niha zemanê niha ferqlî ye lê em ku vegerine kevin tu dinêrî malê kevin tim tu dinêrî her 20 santîman dîreg dadanîn heta ku axê li ser deynin ku yanî kanibe xwe hevdu bigirê. Ez bi vî şeklî yanî dibînim yanî qesdê wana li ser vê ewî ino ku yanî watayê wê çiştî yanî çiştî hanî ku esasê xwe tune bê tu nikanî bi keviran yanî yanî ew bikî yanî gerek e jê re tîmen dîmenê wê hebe ew em bêjin esasê wê hebe ew jî esas e. Vî şeklî ez dibînim. Mustafa Kût bipirsim. Mustafa Kût Kurd dibêjin bana xaniyan bi keviran tenê bilind nabe. Çi ye? Xanî, banê xaniyan bi kevira tenê bilind nabe. Dibe ku tiştek ji vê re hebe yanî ortaxê ortaxek vê re hebe. Em dibên celb yanî dibe ku her vê re hebe. Yanî terefek bi tenê car yanî mîsal wek vê pir hene dibê destek tenê çepika naxe, kevirek bi tenê nabe şikir, xanî bi kevira tenê bilind nabe. Yanî çi tişt ku dike bi serî bibe dibe ku hevdi temam bikin wek ortax, wek malbatî, wek eşîretî heger bi çi rengî be ew kara dibe ku hevdi temam bikin ku ew kara bi serî bibe. Baş te here bî ez wilo dixwazim. Ana te pend tije kir. Çilo te tije kir? Te wek wek penda nivîsandî te got, Bana xaniya bi kevira tenê ava nabe. Tiştî din jî cêr gerek e. Kelpîça tenê û kêseka tenê jî ava nabe. Mane herî, kayî, avê her tişt ev jêr gerek in. Îca li dû wê çi heye? Hew wilo. Na, ne wilo yê. Em bêjin malbat bi bav tenê ava nabe, bi dê tenê jî ava nabe. Welat jî em bêjin e welat jî bi rengekî bi mirovekî ava nabe divê hevbeşî hebe di tişta de. Ana yanî xwezî me re a li dû nivîsandinê jî bê ji wek kêşan me re li dû wê jî di jiyana me re de çi rengê tê. Tê tişkî bêj fermo kê. A belê. Dibêje zêr jî zêr jî bi hacetî axê ye. Em dibên bi hacetî kepekê belkî hinek dibêjin kepek çi ye lê ji ber ku zêr ji axê çêdibe dibê zêr jî bi hacetî axê ye. Yanî zêr binêre zêr bi zêrlixiya xwe heger ax tune be zêr çênabe ye. Yanî tiştek heye wî temam dike zêr. Zêr jî bi hacetî axê ye. Rast. Rast. Kerem kir. Hesen Aslan, Kurd dibêjin birîna min e û êşa canê min e. Yanî kes ne xema min e. Kes? Ne xema min e. Birîniya min e, êşa canê min e. Li cem Efrînê digot birînê li hevala qulê li kendala. Yanî birînê li cîrana ne xema min e. Ya min ya min e. Bir. Aha, e, birîna min û êşa canê min ez pê dêşim. Ez pê diwestim. Wilo. Kurd dibêjin Bi zinê hestî nexwariba diran nediketin. Bi zin xwarina wê giyayê û tiştê nerm in. Ê zêdî gava xwe zêdî xwara da çû tiştekî hişk xwar wê diranê wê bikevin. Yanî ew ne asta wê ne mistewa wê yê çû xwe xist cîkî di ne cê wê yê. Belê. Ha ha. Wê wê kes tişkî din jî bêje. Ya ez bêjim. Belê. Dême bi zên dêmek şaştiyek kiriye wek ana bavroko. Yani xwarina wê ne hestîne ne. Man hestîne bê hestiyê pez bi ê çi bi bavê bi zin bixwe dranê wê wê dran bikeve dranê bikeve. Dêmek wek daxdanekê jêr daxdan uqûbey. Daxdan bi kurdî wek daxdanekê wek uqûbek tu şaştiyekê bike tê tê li hemberî wê tê daxdanekê bibîne wek wek uqûbakê tê bibîne. Ev uqûba wê ye. Gogê diranê wê ket bi zinê hestî nexwara diran nediketin. Yanî li gorî yasayê biçiya yasaya xwezayî çûbaya Ew pincar tenê xwariba wek bavro. Ya kapek xwariba, ka xwariba bi diranê wê wilo nedibû, wilo nedibû ê çû hestî xwar diranê kir. Baş xwe bi vî hawî ana ev pendê îro bi dawî bûn ji bo ez pir nekim, ez spasiya we yek bi yek dikim.